Roj baş godarên hêja. Dîsanê ez bi we re pinek ronayê û pinek tariyê li ser mijarekê re. Ez hîvî dikim hûn dilgeş bin her cihekî hûn dilî bin. Li dîrokê de binê çi tişt bi destê mirov ve hatiye mirov bi şêwazekî nerênî bi kar aniye. Lê tiştek heye ez gelekê mendehoş dimînim çilo heta niha xelkê bi tişt nekiriye. Mirov bazirganî bi hemû tiştî kiriye û binê çi bi dest ve hat jî wê pîke. Lê çilo heta roja îro xelkê bazarek venekiriye de bab tî de bêne kirîn û firotin û pêguhartin ya ser bi serî. Bawer bikin ez dibîjim heke bazarek hatba vekirin Ev bazar wê gelekî geş bûba û xelkê wê bazirganiyeke xweş kiriba. Gelek heyna wê babê xwe firotbana û gelek heyna wê bab ji xwe re kirîbana jî û gelek heyna jî wê dirav jî li ser babê xwe kiribana de bibine bazar de bes yek bikirê. Ya gelek hebûn jî wê bab ser bi ser dabana. Vêca ez nizanim çilo heta roja îro ev bazar venebûye û nehatiye çêkirin tiştekî gelekî seyr û semer e. Ez çavê we maç dikim girnijînek û maçeke gerdûnî ji wê çirûska vêşartî û nevedîtî re.